Di Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk de ku ji aliyê dem Partî ve li Îstanbulê bi rê ve çû, di wê konferansê de dihate çaverêkirin ku Hevseroka Pêwendiyên Derve yê Rêveberiyê Xweser Îlham Ehmed beşdar bibe. Beşdar nebû. Tirkiyê rê neda. Bi riya online beşdar bû. Di konferansê de axaftinek pêşkêş kir. Got, yanî wê hêvî dikir ku destûr ji bo ji bo wê hatiba dayîn ku bi xwe beşdarî wê konferansê biba. Hez dikir li Tirkiyê amade ba, bê dibêje heta niha ew derfet nehatiye bi dest xistin. Her wiha da xuyakirin ku proseya niha li Tirkiyê dest pê kiriye raste rast bandorê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser Rojavayê Kurdistanê dike. Îlham Ehmed dibêje ew dixwazin di navbera wan û Tirkiyê de diyalog hebe. û derî di navbera her du aliyan de jî bêne vekirin. Jî astengî henin. Ji bo em bi hêvî ne ku ev astengî jî ji ortê re bin da ku em karibin hîn bi şêwazeke rast vê pêngava aşîtiyê bi şêwazekî mayende em karibin bi rê ve bibin li ser vî esasî daxwaza me heye û em bi hêvî ne ku pêşerojê li Tirkiyê jî car din hevdu bibînin û karibin van diyaloga hîn bi şêwazekî rast bidin meşandinê. Û em wisa dibînin yanî aramiya di hundirê Sûrî de tê wata aramiya hundirê Tirkiyê de jî. Gava ku di hundirê Sûrî de cumhuriyetek demokratîk yan jî em bêjin sîstemek demokratîk, destûreke demokratîk hebe, Hemû pêkhate tê de mafê wan garantî be. Avaya bixwazin nexwazin bandora erênî li ser Tirkiye dike û di nava Tirkiyê de jî aramî çêdibe. Em wisa dibînin ku yanî ev pêngava ku li Tirkiyê dest pê kir dîrekt bandora xwe li ser me jî kir. Yanî şer sekinî. Êdî nîzkatiya ku em bi Tirkiyê re di nava diyalogê de bin wek Kurdên Sûrî yan jî em bêjin Bakur Rojhilatî Sûrî em bi Tirkiyê re di nava diyalogê de bin, çi pirsgirêk henin bi diyalogê bêne çareserkirin. Em wisa dibînin ku sînor navber me de vekirî hebin, van guftûgû tên kirin. Vana jî gelek erênî ne. Yanî em vana wisa dibînin ku pêngava aşîtiyê a li Tirkiyê a ku Bandora xwe erênî li ser Sûrî, li ser Bakur Rojhilatê Sûrî dîrekt kir. Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk li Stenbolê bi rê ve diçe. Dem Partî wê bi rê ve dibe. Ji welatên cuda yên cîhanê 500 kes weke mîvan hatine vexwendin. Konferanseke mezin e. Di konferansê de Amîne Zikrî, endama Polîtbîroya Partî, peyama Serok Barzanî xwend. Tekez kir ku pêwîst e sûd ji şaşîtiyên berê bên wergirtin û û bi henaseyeke bi nefeseke nû ji bo vê qonaxê kar bê kirin. Serok Barzanî di wê peyama xwe de dibêje ku navçe di nava guhertinan de derbas dibe, dikare bibe sedemeke xweş ji bo hemû pêkhateyên deverê û diyalog ji şer û pirsgirêkan gelekî baştir e dibêje. Me û hemî cîhanê bi qonaxeka hestiyar de derbas bît. Hemî amaje diyarkerên destpêkeka nû ne. Ku dibît pir bît ji astengan yan jî pir bît ji delîveyên nû bo aramiyê û asayîşê û jiyaneka serbilind û bi rûmet û aşiyane bo gelên deverê. Pêdiviya hemî layan, waneyan ji şaşiyên serdemên borî werbigirin we bi henaseyeka nî we nêrîneka rûn û tijî bawerî û hêvî reftarê gel hemî asteng û pêşhatên nû de bikin. Herdem diyalog û lêktêgehiştin baştir e ji şer û aloziyan we di guftugû û aştiyê de mirovayetî mifadar dibît. Berêzan, ez pir ji dil destxweşiyê li hikûmeta Tirkiya û berêz Erdogan û berêz Ocalan û hemî wan berêzan dikem ku delîve bo proseya aştiyê û çareseriyê û danûstandinê rexsandîn. Ji layê xwe ve piştevaniya her hewlekê dikem ku xizmeta proseya aştiyê û bihêzbûna birayetiyê û pêkvejiyana gelên deverên me biket. Serokê Sûriyê Ehmed Şera di korbenda Doha de li Qatarê got, Elewiyên li Sûriyê di 14 salên şer de baceke mezin zêdetir dane. zarokên wan hatine bikaranîn û gelek ji wan dibêje di nava hejariyê de dijîn. Şera got, Sûriye welatekî yasayî ye, bi riya dezgehên dewletê wê mafê hemû pêkhateyan were parastin. Îro em nikarin bêjin ku şoreşa Sûriyê şoreşeke sinî bû, ji ber hemû pêkhateyên Sûriyê di vê şoreşê de beşdar bûn. Krîstiyan ziyan ji wê rejîmê dîtin, heta Elewî bi xwe jî, belê wan zêdetir jî baca kiryarên rejîma borî dan ji birçîkirin û hejariyê tevî ku zarokên wan hatine bikaranîn. Ez ne bi wê gotinê re me ku dibêjin Elewî hemû bi rejîma borî re bûn. Hin kes di tirsê de dijiyan. Em derbasî gundên Elewiyan bûn û me hejariya ku tê de dijiyan dît. Milmilanî çêbûn, rast e û me komîteyên lêkolînê pêk anîn û me pêşwazî li komîteyên lêkolînê yên navdewletî jî kirin û me dadgeh jî ava kirin. Îro ez dibêjim Sûriye dewleteke yasayî ye, yasa desthilatdar e û mafê hemû kesî diparêze. Sûriye ne ji wan dewletên paşketî ye, erê ji aliyê aborî ve hejar e lê di aliyê hizrê de dewlemend e. Lewma bihêzkirina prensîpa yasayê û cezakirina bi rêya yasayê û bihêzkirina rola dezgehan di avakirina dewleta nû de Wê rêya me be ji bo parastin û misogerkirina mafê hemû kesan û kemîneyan. Em li gel hemû aliyên Sûriyê axivîne û me hewl da prensîpa hevbeşiya bo hemiyan bi cih bikin, ne ku muhasese weke ku hin wezaret ji bo vê pêkhateyê û vê neteweyê bin, lê me hevbeşî bi cih kir ji bo weke Iraqê li me neyê. Ez bawer im ku siyaseteke şaş e ku desthilat li ser pêkhate û neteweyan tê dabeşkirin. Pêwîst e herdem hikûmet teknokrat bin û li gor jêhatiyan be, bê li ber çavgirtina pêkhate, netewe û ola wî kesî. Îro hemû pêkhateyên Sûriyê di hikûmetê de beşdar dibin lê ne li ser bingeha muhaseseyê. Tom Barrack, nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê, ragihand ku sîstema nenavendî, lemerkezî, dibêje ew dibêje li tu cihekî herêmê serkeftî nebûye. Barrack Balkan, Iraq, Libnan û Lîbya weke nimûne tîne, dibêje meselen li Iraqê piştî xerckirina sê tirlyon dolar û bi sedhezaran qurbanî, Nenavendî bûye pirsgirêkeke mezin. Li gorî wî, yani li gorî Barrack, divê şêwazê hikûmetê ji aliyê herêm, xelk, eşîret û çandên xwecihî ve bê diyarkirin. Yanî nabe ji derve bê ferzkirin. Yanî sîstem divê li de li hundir bê diyarkirin, derveyî Sûriyê sîstema Sûriyê diyar neke. Ev mijarek e ku divê em çar salan ji bo gengeşekirina wê derbas bikin. Ne wisa ye? Li navendî tu caran li ti cihekî vê herêmê kar nekiriye. Eger tu li tiştê ku li Balkanê qewimî binêrî, me ew kire heft welatên cuda û niha têk çûye. Eger tu li tiştê ku li Iraqê qewimî binêrî, piştî sê trilyon dolar û çend sedhezar qurbanî, Em bê hêvî bûn. Niha tenenavendî heye ku bûye pirsgirêkeke mezin. Eger tu li sîstema taifî ya Libnanê binêrî, kar nekiriye. Eger tu li Lîbyayê binêrî, me heman tişt kir. Ji ber vê yekê ez bersiva wê pirsê nizanim ku şêwazê rastîn ê hikûmetê çi ye. Lê divê ji aliyê herêman, xelk, eşîr û çandan ve biryar li ser bê dayîn. Divê wisa be. Şanderê Rûdawê ji bo forma Doha Senger Abdurrahman ji Serokê Sûriyê Ehmed Şera pirsa Kurdan kir, behs pirsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê kir. Li ser piyan her du bi hev re meşiyan. Senger logoya Rûdawê dirêj kir, danî pêşî Ehmed Şera got tu Kurdan çawa dibînî? Şera jî hinekî bi rûyekî li ken got Kurd çavên me ne, û em ê bibin yek. Lê temaşe bikin. Hejmarek çalakvanên sivîl li Şamê konferansek bi navê Konferansa Aşîtiyê saz kirin. Di wê konferansê de çalakvanên ji pêkhateyên cuda beşdar bûn, behsa sîstema nû ya Sûriyê kirin, behsa pêkvejiyana li Sûriyê kirin, behsa bidestxistina mafên pêkhateyan kirin û peyamnêra Rûdawê li Şamê Vîviyan Fettah raportek amade kiriye lê temaşe bikin. Berê Dilbixwîn îro li Şamê konferansa ji bo jiyaneke aştiyane û bi hev re jiyaneke aram li Şamê birêve çû ku gelek kes, gelek welatî ji tevaya Sûriyê û ji hemû tevaya pêkhateyan yanî piraniya pêkhateyan li Sûriyê birêve çû û hejmareke zêde mezin ji xelkê ji çalakvanên warê sivîl, berpirs û rayedarên Rêveberiya Xweser, berpirs û rayedarên hikûmetê li vir beşdar bûn di vê konferansê de. Ev konferans ji aliyê çalakvanên sivîl kar jê re hatiye kirin. Yek ji wan kesên ku ev konferans rêk xistiye, kar tê de kiriye ew Xatûn Narîn Es'ed e ji Qamişlo ez bawer im hatiye. Narîn xan tu bi xêrê hatiye. Ev konferansa we armanca we jê çi ye? Ev konferans ev roja talî ye wek çalakiya talî ji projeyê me projeyê me yê ser şeş meha bû munazama rêxistina ku pê re bû. Navê projeya we çi bû, ji bo çi bû, armanca we jê çi bû? Maan min ecl silm el ehlî we temasuk el mujtemaî. Evaya ser mustawa Sûrî gişî bû. Li çi û kîja bajar û kîja bajarî bi rê ve çûn civînên we? Heşt civînê mezin tê hebûn wek vêna. Yek jê li Şamê bû, yek jî li Reqa bû, yek jî li Selemiyê bû, yek jî li Qamişlê bû, di do yek li Idlibê bû, yek li Helebê bû û hebûn jî ku başqe çêbûn li Sehil me nikarîbû em gelkî bi nav bikin. Û an ev kesê li vir rûniştî ji van navçeyan gişî ye ne? Yanî ji hemû Sûriyê ne? Evana hinek nûnerê wan rûnişt nabûn û hinek jî ê ku pirsiyarê ji bo ku em ji wan re bêjin yanî em gotinê xwe ji bigihînin wan. Aliyên peywendîdar me bes. Û hebû yek jî li Cinûb Siwêda Quneytra me ew ji bîr kiribû. Me tewsiyatê xwe giş dan hev. Me ji wan re got va daxwaziyê milet li van cihê ye em karin çi bikin. Hinek axaftin hebû, hinek danûstandin hebû, hinek nerînin nehebûn dixwestin lê zêde bikin, hinek digotin avaya şaştî, avaya gerektir nevaya. Piraniya wan kesan ew xelkê ku we ew dîtin ji civaka Sûriyê, tembiyê wa, tewsiyatê wa, daxwaziyê wan çi bûn? Bi rastî gelekî girêdayî edalê întîqaliyê bû. Yanî herêk dixwest mafê xwe bibe, herêk dixwest edalet cihê xwe bigire, herêk dixwest eno ê mucrim muhasebe bibe. Evaya daxwaziya milet kişî bû. Xelkê ku çûne winda bê naskirin li kûdekê yê mesirê wan çi yê mefqûdîn e. Ê ku yanî cihê xwe rakirine bi zorê wek ê Efrînê wek ê Girê Spî koçberê ê bi zorê çûne evana jî divê vegerin cihê xwe divê tawî hebe cebr û darar hebe evaya gişt li hundirê edelê întiqalî bû. Heyî jî xîtab li kerahiyê gelekî tedil milet kiriye û xelk rihê wan ji hev çûyî bêyî zanibin bê bê dixwest nam çi û ate çi. Li vê dekê me dixwest hevdû nas bikin nêzîkî hev bibin bêhtir mezlûmiyê hevdû nas bikin bê çi tedarî li wan hatî Ser dîrokî, tedariyê dîrokî ji wextê rejîma Esed û heya niha. Gelekî spas Nalîn Xan, saeta te xweş Nalîn Esad. Te bi min re bû ev konferans ji bo hema rojekê li Şamê bi rê ve çû lê ew bi xwe ew şeş meh in kar li ser tê kirin li Qamişlo, li Reqa, li Helebê, li Idlib, li başûrê Sûriyê, li beravên Sûriyê bi rê ve çûn. Gelek xelk yanî hejmarek ji xelkê û çalakvanên sivîl hejmarek ji tembiyan, tewsiyatan derbarê pêwîstiya cîbicîkirina dadperweriya veguhêz, sizadana wan kesên ku berpirs bûn li ber tundûtijiyê, di heman demê de dosya windabûyên şerê Sûriyê, ev mijar li ser hevra bûn û li ser pêwîstiya aştiyê di navbera hemû pêkhateyên civakê. Ev tembî ji aliyê vê rêxistinê ve wê radestî hikûmetê û aliyên peywendîdar bê kirin.